Êvar baş xwîşk û hevalê birê me ezîz hêjayê delal hevalê kurd êzidî bisilman hemiçik xelkê mirovê dinyayê tev da em û silav û hurmet ji we tev re. Ez xortekî kurd im ez daxwaz dikim ji we re bêjim şadebûna xwe ser Îsa Mesîh. Beriya neh salan min ev deh sal min jiyana xwe da Îsa Mesîh min Îsa Mesîh qebûl kir jiyana xwe. Çawa çêbû û ji bo çi Mesîh ez qebûl kirim û ji bo çi Mesîh hatiye dinyayê ez dixwazim vê şehdebûnê ji we re bidim. Ez mirovekî êzîdî bûm beriya duh sala ez mirovekî pir min dinyayê de min jiyan kir jiyaneka xerab. Yanî gelek xerabî bi cora me kirin, gelek nebaşî min kir li dinyayê û gelek xeletiyên min pir hebûn dinyayê de. Yanî ez bi mafya re diştixulîm, min gelek tişt dikir. Îsa Bayê, em bi Îsa Bar diştixulîm gelek li Almanya. Ev sê sal min li Almanya ez jiyan dikim. Min dixwest ez bibim mirovekî pir mezin li Almanya, min dixwest ez zengîn bibim, min xwest ez malê dinyayê ez birebhim. Min gelek mirov nas dikirin, mirovê ku mezin, mirovê ku di îşê xerab dikirin. Min bi wan mirova jî kê min gelek xerabî kir, min nezanî kir, min nebaşî kir. Û min jiyana xwe derbas kir, jiyaneka yanî çawa ez dibêjim jiyaneka bi goşt û bi xwîn, bi rehetî bes ne ji bo rih bû. Jiyaneka tarî bû, jiyaneka nebaş bû. Ez dibêjim yanî gelek mirov hene daxwaz dikin dibêjî ez dînê min ev a, mezhebê min ev a, ola min ev a. Lê Xwedê nenas in, Xwedê nas nakin. Her mirov karê bê dînê min ev a, mezhebê min ev a bes gelo Xweda tu nas dikî, tu zanî Xwedayê zendî kî ye? Ma dostaniya te Xweda heye? Em dibînin yanî gotina Xwedê de di Încîlê pirtûka pîroz de Xweda dibêjê Îbrahîm Xelîl dibê Îbrahîm Xelîl tu dostê min î. Axiftin û dan û standina Îbrahîm Xelîl û xwedan hebû û çime îro axiftin û daxwaz û danûstandina mirova bi xwedêr tuna. Ji ber ku mirova dîn û ol ji xwe re çêkirina, mezheb çêkirina, erf û adet çêkirina, ji wê kejî xwedê ne nas in. Her kes karê bê ez filan kes nas dikim, bes gelo filan kes te nas dikê? Îro ez jî dikarim bê ez mezinê filan welatî bêjim filan derê ez nas dikim, televîzyonê min sûretê dîtiye. Min navê wîn bihîstiye, bes ew min nas nake. Ya ku bijîn wek mezinekî dewleteke mezin, dewletek bê wek Amerîka em mezinê wê em her kes wî nas dike. Her kes wî dibînê sûretê wî, kelamê wî, bes dostaniya te wî heye? Na. Ev tiştekî wel ba Xwedê jî ye. Gelo te xwe navê Xwedê bihîstiye, te zanê Xweda kî ye, bes dostaniya te Xwedê tune ye. Xwedan Mesîh dibêjê ez rê û jiyan û rastî ez im. Ev tiştê he beriha min nas nedikir, min nizanîbû. Rojekê ji xerabiyê xwe û ji nezaniya xwe, ji nebaşiya xwe ez ketema fikrekî pûr, pir, giran û kûr. Barekî giran hat ser min, fikrê min gelekî giranî û gelekî te'del min kir. Di wê demê de min dixwest xwe întîhar bikim, ez xwe bi sîleh bikujim. Lê sikir ji Xweda re, Xweda zindî ye û Xweda her û her rastî ye û Xweda mirov me mirova Xweda ji bîr kiriye lê Xwedê em ji bîr nekirine. Min daxwaz kir ez xwe bikujim, di wê tengayiyê de, di wî fikrî de ez giriyam û ez li ketim yanî pir rewşeke nebaş. Rewşa min pir giran bû, pir nebaş bû. Ez ketim mezela xwe, em bêjin xurfa xwe û min deriyê xwe girt û ez giriyam. Emrê min 25 sal bû di wê demê de. Û ez giriyam min bakir Xweda û fikrê min gelek te'del min kir. Min got heger Xweda hebê, ev Xweda gereka karibê biaxive. Heger Xweda hebê, karibê ji min re jî kelamkê bişînê yan jî kê axiftinekê bidê min ez fam bikim jê. Min got yan Xweda. Çima te alîkariya min nekir gava min xerabî li dinyayê kir? Gava min nebaşî kir? Dibêjin Xweda heye, bes Xweda li kur e? Dibêjin Xwedê erd û ezman çêkiriye. Me gelo ev Xweda ê ku erd û ezman çêkirî, ê ku mirov dayî dinyayê, ev Xwedanê ku mirovê bi dev û çav û bi ziman û bi gih û bi û bi fikir dayî û bi dil, ma ev Xweda nikarê biaxive wek mirovê ku wî hatî çêkiriye? Min got ya Xwedan li min bibore hemî şaştî xeletiyê min ez giriyam pir giriyam û min banî Xweda kir. Xwedan heger got rast e hebê li gunhê min bibore ez mirovekî pir nezan im ez gunehkar im. Xeletiyê min weka çiyan e. Xeletiyê min çi erd û wek ezman ji hev dûr e wilqa xeletiyê min şaştiyê min pir e ne Xwedan. Ya Xwedan ez xwe tavêjim te min ne textor ne mirov ez nikarim herim ba wan. Bes daxwaziya min ez daxwaz kim te nas bikim. Heger got te hebê ji bo me gunekara ma te rêk nehiştiye em xelas bibin. Di vê gotinê de ez pir ez pir mam heyîrî ku Xweda em dane dinyayê û çima nikaribe ber biaxivî. Lê ez karim ji we re bêjim Xweda karê biaxive û Xweda guhê wî negirtîna û Xweda devê wî negirtiye û Xweda çavê wî negirtîna. Xweda her tim û daîm li ber mirova ye û li cem mirova ye û çavê li mirovê dinyayê teva ye. Xweda li mirova digerihê ku yekî bi tenê bakê de û ji dilê xwe bakê dilê xwe jêr vekê û Xweda dostaniya wî Xwedê çêbibe û Xwedê pêr bide bistîne wek Îbrahîm Xelîl. Xweda xwe naxeyrînê. Her Xweda mînê ew Xweda. Yanî Xweda çi çi beriya 3000 sal, çi 5000 sal dema Îbrahîm Xelîl, dema Nebî Mûsa, îro û heta ebed jî kî her ew Xweda dimînê ew Xweda. Xweda rengê wî ronayiya tarî tê de tune û Xweda nabedilê rengê wî. Ne weke kirasekî ku tu ji xwe bikî û te kirasekî dil xwe kî. Her Xwedê yek e û Xwedê kirasê spî ye. Di vir de yanî çawa rengê Xweda ronahiya û Xweda bi xwe ronahiya. Di wê demê de min pere çêkirin beriya ku ez Xweda nas bikim. Mihna jî yanî heyne jî 20,000 dolar, 40,000 dolar min çêdikir. Yanî pere pir min çêdikirin. Lê wexta min ez ketim rewşa min ne baş bû û ez ketim va xeletiya û şaştî he min dilê min tarî ketiyê de. Hezkirin tê nebû, aşîtî tê nebû, xweşî dilê min de tune bû. Malê dinyayê kesî xelas nake. Malê dinyayê diçê û tê jî ke. Lê malê dinyayê ney kesî ya. Her jikê weke dibêjin qirêşa dizda ye. Lê gelek mirovên me jî kê dibêjin derew dijminê Xwedê ye. Me gelo kê ji me derew nekiriye û kê ji me dijminatiya Xwedê nekiriye? Hemû mirov derew kiriye û hemû mirov şaşîtî kiriye. Mana wê di vir de her mirov dijminê Xwedê ye. Perê min arî min nekirin, malê min arî min nekirin. Hevalê min ê ku wilo bi qewet û bi hêz me dinyayê de, di vî welatê Elman de me hêzeke pir nebaşî me kir, xebateke pir nebaş bû, xebata me qewîn bû bes ya tehriyê bû. Di wir de dibêjin ew îsabe hebûn, em bêjin civaka tariyê, civaka îsabê ê ê milyaketê cehenemê hebûn, ez tevayî wan jî bûbûm. Lê wan jî kî çavê xwe, çavê wan hatibû girtin, fikrê wan hatibû girtin, dilê wan tarî bûbû, bûbû wek kevir. Muxaderat divexwarin, her tişt dikirin. Lê ev qa tiştê he arî min nekirin. Ez çawa bûm, ez bûm mirovekî kafir li dinyayê. Yanî ez dijî xwe bûm û dijî mirovê dijî bûm. Lê du gava ku min ev gotinê ha gotin min a min banê Xwedê kir û min dilê xwe ji Xwedê re vekir û min diayê xwe li ber Xweda kir û ew diayên min ku min di wê şevê dikir Xweda xwe diyar kir. Gelek hene yê bêjin gelo ev mirov çi dibêjê? Gelo ev mirov ya vî eqlê xwe xwariye yan jî kê vî mirovî serê xwe xwariye? Na. Em dibêjin Xweda ne Xwedakî derewîn e, Xweda Xwedayê rastî ye. Di vir de, di wê şevê de Xwedê li min diyar bû, nûr de û Xweda xwe diyar kir agir û ronayiyê de. Xweda wexta got agir û ronayiyê de li min diyar bû, kabokê min ketin ser erdê, distê min ketin nav hevdi û serê min hat ber Xweda tewandin û ber wê nava wê ronayiyê de û xaç, selîb, hat diyarkirin. Ew selîb nava wê ronayiyê de û wî agirî de Sê selîb bûn. Bûn yek selîb û ji erd û ezman ew selîb bû agir û ronayî, 40 erd û 40 ezman ne serî ne binî. Weke ku çawa li tornado em bêjin hececok ew toza ku li Amerîka difitilê carê rabê ser xwe, agirê xwe da wilo jikî dora min û li pêşiya min dilîst. Lê min ew tiştê ha min nedîtibû di heyata xwe de. Lê wexta ku min dît xof ket dilê min, kabokê min şikestin, distê min ketin nav hevdû û serê min hat tewandin. Ew qewetek ji ezman hat ser min, ew ne qeweta min bû. Bes wexta ku min lê rênî ji min re ê min bişewtînê, ji min re agir a, lê na. Ew nava wê agirî de, wê ronayî de Îsayê Nûranî, Mesîh Xwedan jê derket û destê wî vekirî wek çawa ser xaçê ser selîbê, li ser min rênî û destê xwe sê derba danî ser serê min. Ez xelat û pîroz kirim û ez bereket kirim. Gava ku min ew dît, ez pir rehetî mistam. Destê xwe dîsa wî dirêj kirin, ji hevdû vekirin û derket nava ronayî nûrê û ji ezmana çû û kesî ew dît. Ez ez rabûm min dît Xweda wexta min wî çikî dît ew ronayî ew tiştê ku diyarî min kir ez pir mam ecêb mayî. Xweda çawa di nava nûrê de xwe diyarî min bikê Îsa Mesîh kî ye? Gelo min Mesîh? Ji bo çi arî min kê? Ez ne mesîhî bûm, ez êzîdî bûm. Bezoxta min gazî Xwedê kir û min daxwaz kir ji Xwedê arî min bike, tu kes niva nehat. Ne tu dîn û ol, ne tu ne Allah, ne Mehmed, ne Tawûs, ne êzîd, ne şîxanî kesek min venehat. Ê ku min hatin arî min kir Îsa Mesîh bû. Îsayê Nûranî bû. Û min Bawer nekir ku Mesîh arî min bike jî. Her bêtir min belkî min fêm dikir ku Xwedanê me yê me xelas bikin û Xwedanê dî û bavê me ku dabûn ber me ol û o hed û sed tiştê ku ji me re gotibûn ev tiştê arî we bikin bes ew tişt nehat cihê xwe. Lê ez şekirîm ji bo Xwedan. Ew agir û ew ronayî gelo di kur de ya û ew xaç û selîb di kujan kîtabê tê gotin yan kujan pirtokê de? Em bêjin pirtoka pîroz bi zimanê kurmancî pirtoka pîroz em bêjin Încîl gotina Xwedê her tişt di vir de hatiye danîn. Xweda xwe bi gotina xwe diyar kir, bi Pêxember Mûsa, bi Nebî Mûsa, bi Îbrahîm Xelîl, bi Nebî Nûh, bi hemû pêxemberê qedîm, pêxemberê berî ku 4000, 5000 sal, bi wan pêxembera xwe da naskirin. Ew navê Xwedê jî kê xwe navê Xwedayê pîroz e, bi Îsraîl xwe da naskirin, Ev gotina ha ku Xweda xwe çawa bi Îsraîl da naskirin, ew demek din wê werê, ez ê wê gotinê jî bînim ser zimanê kurdî, çawa Xwedê xwe bi miletê Îsraîl da naskirin û Îsraîl kî ye, Îsraîl zaroyê kê ne û qewmiyeta kê ye û ji kur hatina û çawa Xweda ew pîroz û xelat kirina û çima kesek heta îro jî kê kes nikare Îsraîl xerab bike. Îsraîl dewleteke biçûk e, qewmiyeteke cûçk e, lê Xweda dibêje tu netirse keriyê biçûk, ez Xwedan Xwedanê te me. Di vir de Xweda îro ji kê xwe wî Xwedayê xwe me jî da naskirin. Ew Xwedayê Îsraîl, Xwedayê erd û ezman e. Xwedayê Îbrahîm Xelîl e, Xwedayê Yeqûb e Îshaq e. Gava min ew Xweda nas kir, Mesîh xwe diyarî min kir bi nûr de û di agir de. Ew nûr û agir di nava Încîlê jî de, Tewratê de hatiye gotin. Nebî Mûsa gava ku li ber pezê xwe û nava çiyê de Xweda lê diyar bû nav deviya agir de, ji wî wera devî agir pê ket û ber agir ve çû, Xweda gotê ku ku Mûsa ku şekalê xwe çaroxê lingê xwe jê ke, erda tu li ser pîroz a. Û nava agir de pêş texilî û nûr bû. Ewî jî kê nizanîbû ku agir a, bes ew agirê rihê pîrozî Xweda ye. Di vir de xwehî û birayên min ê ezîzî hêjayê delal, çavê xwe vekin, guh bidin va gotina, heger û rastiyê digerihin ji dilê xwe li Încîlê biaşînin û bixwînin. Heger ku em ne rastî dibêjin, hingî Xwedê wer naştexile. Lê heger em rastî bêjin va gotina, bawer bikin çi mirovî Încîlê bixwîne ji dilê xwe, ez nabêjim ku tu ji xwe ber bixwîne tu bê ka me ev tişt rast e, na, tu ji dilê xwe tu bê ez xwazim vî Xwedayê nas bikim, bawer ba Xwedan Xwedanê Îsraîlê xwe bi te bidin naskirin. Ew Xwedan piştî ku xwe li min diyar kir, ez ser textê xwe rûniştim, min daxwazî ji Xwedê kir vêcem. Min got ya Xwedan ez tiştekî dij te dixwazim vêca. Tu xwe diyarî min kir, te heyata min xelas kir. Te rehetî aşîtî da min û te ez ji mirinê xelas kirim, azad kirim. Ez dixwazim tiştekî ji te. Min banî Xwedê kir û Îsa Mesîh tu min ve hatî. Ma tu yî rêya rast. Heger got tu rast î, du zaroka bin min cêwî, du keçika bin min. Porê yekê ber rast bê, porê ya din ber xelek bê. Çavê yekê gurover bin ya jî kê çavê ya din ber be weka mar weka em bêjin we çavê wê weka î sîmî ya bê. Û ya din yek ya ji ya din mestir bê. Ya Xwedan ez vî tiştî te dixwazim û pîrekekê jî bid min, pîrekeke gorî vî va zaroka ku tu bidê min. Ez nizanim ki pîrek ji bo min baş e. Lê ji niha û heta sê heftiyê din tu kujan pîrekê bişînê, ki pîrek bêjê min ez ê bi te re bizewicim ez ê bizewicim. Yan telefonê bid min yan jî bes ber min ve were. Çend isbuhtê re çûn. Di dawetekê de, şahiyekê de pîreke keçikek hat salonê. Xwedan dilê min de got ku ev keçik, ew keçik min ji te re şiyandiye. Min bawer nekir. Dilê min de Xwedê ji te bilî. Piştî min nexwest ez fehm bikim, ez ketim seyara xwe, em erebê bêjin, ez ber malê ve herim. Dengê telefona min hat, min telefona xwe raştî de, Got, ma tu min nas dikî ez kî me? Min got, belê min dengê te nas kir. Got, ez daxwaz dikim ter zewac ne tiştekî bi henek. Xwedan ji min re got, got keçika got gava pêşî bavê jî ew keçik min ji te re şiyandiye. Min daxwaz kir tiştê Xwedê daxwaz kir, min daxwaz kir tiştê Xwedê bi rê kir û ew keçik ez û wê hevdûr zewicîn. Berî piştî çend heftiya Rabû keçikê got, Pîreka min got ez bi hewer kim ez bi halekî ma, ez hamîle ma. Min got belê tu bi halekî tu bi halekî bi hamîle yî û du zarokê cêwî di zikê te de ne. Got ma tu xwedayê min got na bê gune lê min xweda nas kiriye. Em ê herin cem textor û textor wê ji te re bêje du zarok in. Roja din sibhî em çûn Textor got, Du zarok di zikê te de ne. Min pir kêf wistan ji cem xwe da û kêfa min hat û zgiriyam. Di vir de min Xweda bêhtir nas kir û bêhtir dostaniya min Xwedê çêdibî. Ez dua dikim Xwedê bersiva min dida. Ez daxwaz dikim û Xweda baskî berbiva da. Yanî Xweda çawa ye? Xweda ne ku li kursiyekî rûniştiye û li deverekê ye. Xweda her li cem me ye. Lê Xweda karî bikeve dilê me jî. Xwedê zorê li me nake. Me em tariyê de ne. Em mirov ketine tariyê. Em zarê Adem û Hawa ne. Em hemiz wek Adem bavê xwe me xeletî kiriye. Adem xeletî bi tenê kir Xwedê û cinetê avê. Belê Xwedê pîroz e. Bavê me Adem Xwedê ew cinetê avêt û ket bin nifirê û ne'letê. Heta îro jî ne'let û nifir ser mirovê dinyayê teva ye. Şerê hev de dikin, hev dikujin, mala hev de xera dikin, zina dikin, bêbextiyê dikin, derwa dikin, her tişt mirov dike. Lê got tu tê rastiyê dibê dînê min heye. Dînê te ola te te xelas nake. Her mirovê wek Adem şaştî kiribê, te derew tenê kiribê, heqê te agirê dojihê ye, cehenema heta heta ye. Ez jî kê û hûn jî kê tev de em hemû çik li ber Xwedê hatine windakirin. Lê bi Mesîh Îsa Xweda çi dibêjî? Rê hat vekirin. Xweda xwe Mesîh da diyarkirin. Îsa Mesîh kî ye? Nûr e, jiyan e û rastî ye û derî ye. Mesîh hat rûyê dinyayê, bû mirov goşt û xwîn, bi rihê pîroz hat ket zikê Meryem, ne ku yek şaş fêm bike bê Xwedê çawa pîrek na, Xwedê heşa pîreka ew nake tiştekî ku ku çê biba. Xweda daxwaz kir ji gotina xwe ku Mesîh bikeve zikê Meryem û ji wê gotinê Mesîh hat bi rihê pîroz ket zikê Meryem û bû zarok û hat dinyayê. Wexta ku em Tewratê bixwînin, dema Îbrahîm Xelîl de Mesîh berî bibe zarok hat mala Îbrahîm Xelîl, wî û Îbrahîm Xelîl bi hevdu re xwarin û vexwarin xwariya. Bixwînin ta on fam bikin Xweda kî ye. Di vir de bes Mesîh hat rûyê dinyayê, ji bo çi Mesîh hat rûyê dinyayê? Xwîna Xweda ji bo gunehê ma. Dibê ê bê sûcdar bo sûcdara, ê bê gunekar ji bo gunekara. Îsa Mesîh tu xelatî û şaşîtî û gunê wî tune bû. Ji bo çi hat ser wê dinyayê? Ewî hat xwîna xwe ji bo min û te da. Xwîna pîroz ji bo me hat rijandin. Adem kuştin anî, mirin anî, bêbextî zinêkarî wî hat, lê Mesîh Îsa Xwedan rêya rastî û jiyan û hefokirina guneha anî. Ew rehma Xwedê ye. Ew bereketa Xwedê ye. Ez vir de dixwazim ku ji we re bêjim xwe û birê min. Heger hûn bi rastî di rastiyê digerihin, çavê xwe negirin, guhê xwe negirin, devê xwe negirin. El Mesîh bigerihin. Ev xwedan piştî zaroka zarokê min hatin dinyayê her du keçikê cêwî, xwedan Mesîh dîsa li min diyar bû û gote min, Got ma tu dixwazî rêya rastî? Min got xwedan rêya rastî çi ye? Got ez rê me. Got were tê min bibîne û nûr derxist ji binê erdê û nava nûrê de selîb hat xuyakirin. Gava min ew tişt dît min fam kir. Mesîh dibê ez nûra dinyayê me, ez rê me û ez jiyan im. Bes min tiştek jê nizanîbû. Piştî ku min ev xewn jî dît, xewnek tiştek didît, bes Xwedê tiştekî dê diyarî kir. Got Încîla min bixwîne. Min gotina Xwedan Mesîh gotina wî jiyan e û rih e dibêjî. Încîl, ew gotin rast e destê mirova hat daniye lê bi rihê pîrozî Xweda hatiye der. Ew ne fikirê mirova ye, ew fikirê Xwedayê zindî ye, Xwedayê erd û ezman e. Îsa Mesîh dibê erd û ezman wê herê lê gotina min narê wê bimîne. Gotina wî çima? Ji ber ku ronahî ye. Dilê mirova paqij dike. Te çi xelatî şaşîtî kiribe di heyata xwe de, Xweda hiş te dike. Ne hiş şaşîtiyê te dike. Dibê were ba min, ez ê te hefo bikim Mesîh dibêje. Dibê heger gunhê te ji xwînê sortir bin, ez ê ji berfê û pambû sipîtir bikim. Heger gunhê te weke çiyakî bilind bin, ez ê ji rê rasttir bikim. Ez Xwedan Xwedanê te me netirsa were ba min. Gava tu ji dilê xwe bakê min, ez ê te xilas bikim. Ew her du zarok gava hatin dinyayê çê bûn, zarokê min, keçikê min, min wan nêrî, heynin çawa min gotibû wilo Xwedê rismê çavê wan, porê wan, bêvilê wan, devê wan, ew heme risim anî cih. Gelo me kî karî jiyanê bidî ji Xwedê pê ve? Ki karê du zaroka hevdir bike zikê yek pîrekê, got ne Xweda bi xwe. Ez dixwazim ji wer bipirsim. Gelo te Xwedê nas kiriye? Gelo ma dostaniya te û Xwedê jî heye? Ez daxwaz dikim ku tu jî kê xelas bî. Ez ne li dijî ti mirovî me. Bes ez şahdebûnê didim ji bo rastiyê. Îro xwe ez rastiyê ji te re nebêjim ez dijminê te me. Belkî tu aciz bibî ji van gotina ez dibêjim ez hatim pey Îsayê Mesîhê Nûranî. Lê ez ji te re dibêjim bawerî ne wek baweriyeke pûç ez bînim bi kever û bi selam û agir yan jî kê bi roj û yan jî kê bi ewr na. Baweriya min bi Xwedayê zindî ye. Min daye dûv Xwedayê rastî. Min Xweda nas kir. Xweda em daxwaz kirina. Xweda ne ku li deverekê rûniştiye û guhê xwe ji ber me girtiye. Ew ne Xweda ye. Xweda her guhê ji me re vekiriye. Ji Xwedê çawa dibê ez hiş te dikim, hewka Xwedê hiş dinyayê kir Încîl bêjê di pirtûka pîroz de, dibê Xwedê hewka hiş dinyayê kir kurê xwe qurban kir. Ji bo her kesê baweriya xwe bi Îsa Mesîh bînê, jiyana ebedî bistînê, helak nebê û bi cehenemê nerê. Heger malê te hebin, zêrê te hebin, tê rojekê bimirê, tê heyata xwe ku de bibê. Xweda Mesîh dibêje, heger malê dinyayê te ve ê te bê, lê ku jiyana te, rihê te bikevê agirê dojehê canemê, çi fêda malê te heye? Gelek mirovê wek te zengîn hatin, lê hemî mirin, kanî malê wan ji kê re man? Mal malê Xwedê ye, mirov mirovê Xwedê ye. Lê mirov di bin gunekariyê û şaşîtiyê û xelatiyê de ye. Lê ez ji te re dixwazim bêjim, Mesîh dibêje ji min û pêv derî tune ye. Ber ku min xwe ji bo te qurban kir. Kesî di tune ku te xelas bikî. Ez vê rastiyê mecbûr im ji te re bêjim. Ji ber ku ez hiş te dikim. Xwedê jî hiş te dike û Xwedê hê bêtir ji her kesî hiş te dike. Çawa bavê te yê erdê ji te hez dike, Xweda Mesîh hê bêtir ji te hez dike. Çima? Ji ber ku tu bi navê Xwedan tu hatî xulqandin. Ne bi kelîma mirova, bi kelîma Xwedê tu hatî çêkirin. Xwedê daxwaz kir tu çê bibî û Xwedê daxwaz kir îro tu vê gotinê jî bibihîza. Û Xweda dilê te veke. Tê çawa tê em dibêje ez dê dua bikim. Dilê xwe veke û tiştê dilê xwe dijêr bêje. Bê ev Xwedan heger tu rastî wer derbasî jiyana min bibe. Û ez daxwaz kim te jî ki jiyana xwe. Di vir de ez dixwazim ji te re bêjim çi gelek şaşîtî pişt re hatin serê min, şerê min hat kirin, gelek xelkê min jî ki daxwazî nekir ku ez vê rê de herim. Lê min daxwaz kir Xweda ez pey Xwedê herim. Yanî em xwe jî kê dibêjin Xwedê deynin serê sera. Em nikarin dê û bav û xwe û bire deynin serê sera. Em nikarin xwedî û ehl û mirovê xwe deynin serê sera. Xwedê serê sera ye. Lê wexta me Xwedê nas kir, xwedî û ehlê me geleka jê xwe da paş. Lê ev tiştekî nezaniya mirov a. Ne ku yanî mirov zanîbûna xwe vî tiştî dike. Ji ber ku gelek hatine xepandin. Gelek şaş hatine şaşkirin. Her kes karî bê ez rê me. Bes wexta ku tiştek di heyata diyar nebê û alîkarî tê dinebê di wê gotinê de, ew gotineka vala ye. Mesîh dibêje ez şivanê qinc im. Ez hatima ruhê xwe, canê xwe bidim ji bo mihê xwe. Dibêje ez hişte dikim û ez hatima te destê dijmin derînim. Dijmin dinya pir xera kiriye. Ew ruhê tariyê ye, ruhê helakê ye, xezebê dike. Dijminatiya te jî Xwedê jî dike. Rast e kes nikare dijminatiya Xwedê bike. Lê ew dijminatiya ruhê xwe dikin. Dijminatiya xwe dikin. Di vir de Xwedan heta her kesê mirovê dora min jî kê, gelek ji min nexweş bûn. Lê wan jî kê daxwaz kirin ji Xwedê û wan jî Xwedê nas kir. Ez daxwaz kirim xwe û birê min ezîz hêjayî delal. Pir pir go ûn jî kê Xwedê nas bikin. Ez ji we re diaçî me û Xweda Mesîh dilê we veke. Xweda Mesîh bi we bereket bike û her û her rastiya wî li ser mala te û zarokê te bî. Xwedan her û her te biparêza. Tu kî bêjî kê? Xwedan ew xelatiya ku ser salîbê ser xaçê li Orşelîmê li Îsraîl anî ji bo me mirovê dinyayê teva, Xweda wê bînê mala te jî tu nas bike. Lê Xwedê dibêjê ez zorê li dilê te nakim ku tu vekê. Bes ez daxwaz kim tu dilê xwe ji min vekê. Ez hişte dikim. Min daxwazî daye hemû mirov. Bes mirov min nexwazê dilê xwe, ez diroyînê nakevim dilê wan. Xwedê mirov ne ji hesin çêkiriya. Xwedê ruh ji fikir û ji dil mirov jî çêkiriya. Mirov karê daxwaz kê û kur mirov karê derî ber Xwedê bigirê jî kê. Ew ser daxwaziya te mînê. Îro tu dixwe Mesîh qebûl bike, Mesîh wê jiyan derbasî heyata te û jiyana te û dilê te bibe û tê xelas bibî û tê bi zarokê Xwedêyî ebedî. Tê bi zarokê Xwedayê herî rastî. Nebê fileh, aşûrî, ermenî yan jî ke dibê ev jî ke fileh e. Hemî mesîhî ne. Her mirov ne pey Mesîh e. Mesîh dibêje mirov gerek ji ruh de nû çêbibê. Çawa mirov ji ruh de çêbibê? Ji ruhê pîroz ê Xwedan. Ew min ji ruhê pîroz stand gava min bahwer kir. Min Încîl xwand ku Mesîh hat qurbankirin min bahwer kir û min daxwaz kir û Ruhul Quds dibêjin ruhê pîroz hat ket dilê min. Îro ruhê pîroz nava min de ye wek agir nava dilê min dixebat dike Xwedê. Û ez pêjina Xwedê dikim, Xwedê mir diaxive, Xwedê dibêje her nav mirovê dinyayê, gotina me bijiwan û hiş dijminê xwe jî bike û hiş hemû mirovê dinyayê bike. Tu çawa hiş xwe kê hiş dinyayê tava bike? Xwedê ji kesî neaciz e. Xwedê hiş te dike. Û spas ji bo guhdariya we, çi mirovê guhdarî kir silav û hurmet ji bo te, navê Mesîh Xwedan. Amîn.